Carolyn French dibêje çûyîna derve bo xwendin nêrîna wê bi başî guhertiye. Carolyn li Îspanya, Arjantina û Brezîlya xwend û dibêje fêrbûna zimanên biyanî girîng e. Ê bi diristî ev e bo min girîng e, ji ber ku heke mirovî bawernama macistêrê li ser Amerîka Latîn û nîveka topa erdî hebit, lê zimanê Îspanî û Portugalê nizanit bo danûstandinê digel zanyaret li Amerîka Latîn dê bê mana bit. French yek ji wan Amerîkiyan e ku biryar daye li derve bixwîne. Enstîtuya Perwerdeya Navneteweyî dibêje rêjeya Amerîkiyên ku bo xwendinê çûne derve li 2008 8 ji sedê û li nav 20 salên dawî jî çar car zêdetir bûye. Wezareta Derve jî li gel vê yekê hevbîr e. Em di wê bawerê de ne ku ev zêdebûne ya pêdivî ye bo harîkarîkirina xwînkaran da li aboriya cîhanê têbigehin û pêşve biçin. Enstîtu her wiha dide zanîn ku hejmara xwendekarên navneteweyî li Amerîka jî li 2008 8 ji sedê bilindtir bûye û zêdebûna herî bilind jî Çînê ye. Li nav welatên ku xwendekar dişîne Amerîka, Hindistan di rêze yekê de ye. Em ne tenê wan fêr dikin di babetê xwe de û tiştê taybet de şereza bibin, belku her wisa li ser nirx û biha kardarî û kulturê Amerîkî jî. Da demê vedigerîne ve di civakê xwe de rêberiyê bikin û pitir şarezayê kulturê Amerîkî bin. Blumenthal dibêje piraniyê Amerîkiyên ku diçine derve, diçine Ewropa yan Amerîkaya Latîn bo xebitina zanistên civakî. 20 ji sedê ji wan jî diherine Çînê û Hindistanê. Carolyn French dibêje li ku dere bin bila bibin dersên girîng hene ku fêr bibin. Pêdivî em gehîne wê bawerê ku Amerîka bi tenê welat e ku bi ferheng û kultur û bi rêkê cuda berê xwe dide cîhanê û pêdivî em di aboriya cîhanê de çalaktir û bi bizav û livîntir bîn. Enstîtu dibêje zêdeyî 3 milyon xwendekar ve dem li derveyê welatên xwe têne perwerdekirin. Tê çaverêkirin ev hejmar heta 2025 bigihêje 8 milyon kesan. Ev raport ji aliyê Pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hatiye pêşkêşkirin.